Cêrmî bi regez Brîtanî ye, belê viyana wî bo Kurdan gihiştiye wî radey ku biryar daye wekû jiyana her Kurdekê diyê asayî li Başûrê Kurdistanê derbas biket. Ew li rêkxirawekê kar diket ku hemû xema wî bûye zimanê Kurdî. Deh sal e ew fêrî zimanê kurdî bûye û heşt sal e jî li başûrê Kurdistanê rojane lêkolînê di zarav û peyvên kurdî de diket. Wextê ez li Oxfordê bûm li Brîtanya, min heval hebû di nav Kurda û min gelek gulê bî derbarey rewşa Kurda û dilê min gelek pê sotî. Derbarey yanî rewşa zimanê kurdî û min dît ku ez hej zimana dikim, ez dişêm harîkariya wan bikim. Ez dibînim ku kurdî zimanekî gelek gelek can e, bes pêdiviya em pêkve şol dikin. Ew li rêkxirawa Farm Foundation e li bajarê Duhokê û ji hejê kirina wî bû zarav û kultûrê kurdî. Nuke ferhengeka onlayn ê xistiye di xizmeta wan kesa ew ên divên baştir fêrî ziman û zaravê kurdî bibin. Muhîm e û em sêrinrakêş e bo min. Belê. Pezarahan xelek heye û bi sedan dolara xerc dikin heta ku fêrî zimanê îngilîzî dibin. Belê Çêrmî ji welatê Brîtanya hatiye û ne bi tenê li vêre xwe fêrî zimanê kurdî kiriye, belku hemû xema wî ew e ku zarokên wî jî fêrî zimanê kurdî bibin. Vêre yek ji wan qutabxaneyên zimanê kurdî ye li bajarê Duhokê. Dara, Zara û Dara. Û ez jî nimayîş dikim. Ku keça Çêrmî mil bi milê wan qutabiyên diyên wî bajarî, rojane zimanê kurdî dixwînin. Çeke şo şo û. Keça Çêrmî di polê de qutabiyeka zîrek û aza ye. Ez mamostayekê hey û ew hite mala me û ew navê wê Ferhat. Û tu çi ziman zanî? Kurdî û îngilîzî û pîçek erebî. Hineke çawa bit me got em dijin de îstîfade ji her wî bi xwe jî keyn û dest pê kir dest pê keka gelek bû. Bo mamostayên wê qutabxanê seyr bû dema ku xêzaneka Brîtanî û hatî daxwaz kirî kiça wan li pûla êkê dest bi xwendinê biket. Û cihê şanaziyê ji rastî qutabiyeka wisa ew ji Brîtanya bêtin kurdiya me bixînitin û cihê serbilindiyê ye yanî ew bêtin li vêrê kurdiyê bixînit û bi rastî jî bahrabtir jî gelek şêt me hez dikin îngilîzî bixînit. Li wê qutabxanê 350 qutabî hene. Şana bi tinê qutabiyeka ne ya kurd e lê dixwînît. Ew bi tinê bi dem û çavên xwe bi qutabiyeka biyanî çît. Weke din, hemû reftarên wê her wek qutabiyên diyên hevalên wê ne. Nasir Elî Rûdaw, Duhok.